Dergê şerîeta Xwedê Teala Ezze we Celle nebit, wextê çiqa hîn bêjî filan dewlet, filan sîstem, filan serok, filan mazin, filan kes û xweyî edalet e jî, dîsa jî li wê dê kêmasîke illehiyê hebitin. Çunku dera şerîet lê nebitin, hikmê Xwedê Teala Ezze we Celle lê neboritin, ew însan nikarit em bêjî heqîqî edaletê bînit cih. Edalet enceq pê hikmê Xwedê Teala Ezze we Celle çêdibitin. Belê îro ev kelîma şerîetê hikmê Xwedê me misilmana taze fêm nekiriye. Yanî wextê kelîma şerîetê tê gotin gel ji me re ecêb têne. Hine eynî navê wan misilman in, ehlê nimêjê ne, pênc wextên mizgeftê û hecî ne û hine heta ehlê ilim in lê belê şerîet fêm nekiriye. Wextê şerîetê sehd kir, Bêje şerîet sero jê dikir, şerîet linga jê dikitin, desta jê dikitin. Şerîet bêje jinga tê dixin malê de hefs dikin nahêle jini bixwînin. Eceba eva henê waye han ne waye. Ev gotina dibêjin. Wextê tu dibêjî şerîeta Xwedê ew çi dibêjin me? Bêje ma hînê me way Afganîstanê lê bikî, hînê me way Sûriye lê bikî, hînê me way Suudî Arabîstanê lê bikî û dibêjin derdê hewa çi ye? Û gelek xelk wiha dibêjin. Vêca min got îşev em ê behsa vê şerîetê bikî ev şerîeta henê çi ye? Ev kelîme ji kî de hatiye? Ma hema ev ê dibêjin şerîet kî ji devê xwe dadixivin yanî delîlekî wa tiştekî wa nînitin. Gelê cemaetê. Xwedê Teala Ezze we Celle sûreta Casiye ayeta hijdê de dibêjin. Summe cealnake ala şerîetin minel emri fettebiha we la tettebi ehwal lezîne la ya'lemun. Bêje ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem min te ser şerîetkê, qanûnkê yasagê rê kiriye. Şerîet me'nayê qanûn û yasa ye. Yanî ji Quranê em bêjî Fatîhê heta Qul eûzû bi Rabbîn Nasê, Quran hemî şerîet e. Bêje me te ser hikim gerê kiriye, pê wî hikmî herin. Pê wî qanûn û yasayê xwe welê em bêjî rê bibin. Ne we bit hîn pê qanûn û yasa û hikmên hin însana biçî. Bêje ew kesê we bikitin aqlê xwe neşixulandiye û yê bikeve dalaletê de. Û ayet dî de Xwedê Teala Ezze we Celle dibêjit, Efe hukmel cahiliyeti yebğune we men ehsenu minallahi hukmen liqewmî yuqinun. Bêje ma hîn piştî hikmê Xwedê şerîeta Xwedê hîn pê qanûn û yasayên cehaletê hîn çîne. Ji xeyrî Xwedê yê hikmê spehî çêkitin ma kî heye dibêjitin. Yanî çi hikim, çi yasa, çi qanûn nabitin wek hikmê Xwedê Teala Ezze we Celle. Vêca derheqê şerîetê de ez ê hin meselo qisa ji hewe re bêjim. Dewrê wextê şerîet heyî vekin çiqo xweşî hebî, çiqo huzûr hebî, çiqo serûk û mazinên dewleta xwe yê edalet bî, nêvbeyna însana de zilm û te'dayî nebî. Çunku hingê şerîet hakim bî. Şerîeta heqîqî dewrê Pêxember eleyhîsselatu weselam de bî û dewrê em bêjî çar xelîfên ewil de bî, piştî wê saltanat dest û pê kir. Yanî em bêjî ji Ebbasîya, ji Emevîya û Ebbasîya û ji vê de heta em bêjî beriya sed sala Osmanliyê, erê hin hikmê wa şerîet bî, xelîfetî hebî, lê belê sîstema saltanatê jî hebî. Tu bêjî sadê sad eynî wê şerîeta Xwedê bî, nexêr. Kêmasiyê wa hebî. Yanî şerîeta heqîqî hingê em bêjî heta dewrê xelîfa bî. Lê eve sed sala qelana me misilmana hat. Ji ber çi? Ji ber ku şerîeta Xwedê îcar nema, hikmê Xweda îcar nema, xelîfetî îcar rakirin, sed sala misilmanê di bin zilmê de û di bin te'dayê de ne. Eva he heqîqetik rast e. Zûro xelkê jî çi tin wextê mirovê bêjin, lê belê eva henê heqîqet kel pêşga me. Mesela ez ewil şewe re bêjim. Aîlege dewrê Pêxember eleyhîsselatu weselam de malbatik bêjin wa Benî Ubeyriq. Ev malbata he wextê cehaletê de dizî dikirin. Wextê bîn misilman jî hê ev ehlaqê wa taze ji wa neçûbî. Vê malbata henê dîsa şevgir çitin orê aîlegê û em bêjî hin sîlehê wa dizînitin. Wextê wî orî dibitin telîsî dikitin pişta xwe û dibe heta mala xwe. Ji bîr kiriye tu nabêjî binê wê telîsî wî kîskî kun e û ew ê xwe yê malê tê vedikitin orê wî sîlehê wî ne li wê dê ne. Wê wî orî taqî bidikitin vedikitin heta li çi ni mala wa. Wextê ev ê henê diz pê dihesê çi vî telîsê orî û wa sîleha û diavêjitin mala êkî cihî de. Bêje wextê bên bila nebêjitin vî yê misilman biriye û bila keve sîcê wî yê cihî de. Û çi gozê Ebû Qetade û mirovê xwe dikitin çi ni Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Bijî ya Resûlallah malbata Benî Ubeyriq hatiye diziya me, tu ji kê zanî dibêje ew orê ji mala min çûye heta mala wî çûwe. Û li çi vedikike û heqeten heta ni mala wî yê misilman li çi tin ê lê vedikin çi lê naxweyê. Hojê nînitin binê wê em bêjî kune û biriye mala wî yê cihî taqîb dikin heta wê dê. Resûlê Xwedê eleyhî selatû we selam jî dibêjitin, wana wê dî misilman e, bêjî yê misilman dilê xwe de diborînitin. Bêjî yê misilman diziyê nakitin, bêje wela çêbi viyê cihî biriye. Qenaeta xwe welê tînitin. Weke qenaeta xwe, hîssa xwe bêjitin viyê cihî biriye. Xwedê Teala ayetê nazil dike. Sûreta Nîsa ayeta 105. Bêje Înna enzelna îleykel kitabe bilheqqi litehkume beynen nas bima erakellah ve la tekun lilxainîne xasîma. Ey Muhammed bêjit sallallahu aleyhi ve sellem bêje me te ser qanûngê hikimgê kitabgê rê kiriye. Pê wî hikmê Xweda here û newe bite pê hikmik dî biçî dibêjitin û dibêjin nêvbeyna wa însana de gûrê edaletê gûrê kitaba min hikim bike dibêjitin. Paşga ayetê re veke çi dibêje, Wela tekun lilxainîne xasîma, Newe bitin tu bibî piştvan bo wa însanên xayîn, însanê xwe şaş kirî dibêjitin. Ev ayet bêjitin, bêje ya Resûlullah çiko evelê mesele ew e, evê cihî nediziye viyê misilman diziye. Nîga Resûlê Xwedê eleyhî selatu we selam dibêje hikim hûlê ye û veke ji ber êkê cihî ayet nazil bîye. Ji ber ku do bêedaletî neçêbitin û Xwedê Teala Ezze we Celle hikmê xwe de eynî hûlê rastgû ye, çi ca hikmê xwe de xelet nekiriye. Ne em bêjî ev dîn bêjitin wela filan kes cihî ye, fila ye, ka heqê wî bixwin, zulmê lê bikin, te'dayê lê bikin, malê wî ji destê wî bistînin, nexê. Ku ewê misilman xelet e, ew xayîn e, vekê nebin harîkarê xayîna jî. Vekên va sîstemên em tê de haşa haşa tecavîzê zaroka dikin, tecavîzê jinga dikin, wa qetil dikin, wa dikujin, êk mesele dikare rabibêje avûkatiya wî ez ê kime. Mesela çi sîstem iznê li dir. Bêje çi ku ev pîsatî jî kiribit, bêje bila avûkatê wî hebitin. Îslam çi dibêje? Îslam dibêje wextê sûcê êkê hatibe tespîtkirin, kesin delîl ser hebitin, ê kûlê xayîn, ê kûlê pîs, xirab, lazim e çi kes jê re avûkatiyê nakitin. Ew însanê hingê ê hilawêstin yê ê kuştin, çunku haşa tiştekî pîs û xirabê kirî. Cizayê Îslamê ev in. Îro mesela ev ê dibêjin em qaşikê tecavîzan e. Her ca belku hîncî sosyal medyayê de bibînî, bin vîdeoyê mela de dinivîsin, dibêjin dika behsa Vayên tecavîzê bikin, evê enza çi zaroka dikin, evê çi jinga dikin e. Îcar heçku îslamiyet heqê va naparêzin. Welê sosyal medyayê de em bêjî propagandagê dikitin. Em jî baweriya xwe li wa tînîn. Halke elhamdulîlah sîstema îslamê de şerîetê de cizayê giran ji wa re heye. Sîstemên nuhu de wextê êk va tiştê fuhşiyat û pîs bike tecavîzê bikir. Çi hefsê de çi şêlê nayê. Xwarin û vexwarina wî danin ber û her roj serê xwe jî bi vê yê keyfa wî lê ama di hefsa xwe de ye. Lê Îslam bêje nexê. Bêje wî tiştê hûlê kire bitin, şahid hebitin û ji xwe ev însanên tecavîzê bikin dikeve sinfa ew ên îsyanê de ji ber hindê qetlê we wacib bi tê kuştin. Û yê zinaker hikmê wî ayrî ye. Yê zinaker yê zewicî bi çar şahid işkere ew dîtibin tê kuştin, recimandin û yê bekar bitin 100 şivik dê lê danîn. Feclidûhum feclidûhum miyete celde ve la te'xuzkum bihima ra'fetun fî dînîllahi în kuntum tu'minûne bîllahi vel yevmîl âxîr ve liyeşhed azâbehuma taîfetun minel mu'minîn. Xwedê Teala ev hikim daniye. Çi kes nikare gurê keyfa xwe bêje nexê seyda em va hikman qebîl nakî. Eva eva henê şerîeta Xwedê Teala Ezze ve Celle ye. Dîsa dewrê Pêxember eleyhî selatu ve selam de malbatek navê we dibêjin Mahzûm oğullar. Evên henê Jinik ji vê aîlê heye, ev jî diziyê dikitin. Wextê tê girtin, lê belê rîvayetê de dibêje diziya vê çawa ne? Çi mesele ni cilikçiya cilgîgê ji xwe re dikiri, ê dibêjitin ez ê ji te re perê te înim hêdî naditin. Îcar nadit û malê wa jî hinat bitin. Ê eva henê tê bo Resûlê Xwedê eleyhîsselatu weselam gotin, ê dibêje eva he dizî ye û lazim e destê wê bê jêkirin, zendê wê re destê wê ê jêkirin. Hine dikevin dewrê de dibêjin ya em bêjin Resûlê Xwedê ne ji malbatek mazin e. Eşîra va Medînê de mazin e. Bila ev ayla he jinikeke wa destê wa bê jêkirin, newla bila walê neçêbidin. Ê dibêjin em çi bikîn, em fêhê dikî bêjin Resûlê Xwedê. Usame bîn Zeyd rê dikine. Resûlê Xwedê gelê hijê dikitin. Got em Usamê rê kî Resûlê Xwedê wî naşkênitin. Rabî çi nûr çi nûr çi li Resûlê Xwedê eleyhîsselatu weselam got ya Resûlallah hema tu wê jingê efû bikî destê wê neyê jêkirin çêdibitin ma. Resûlê Xwedê eleyhîsselatu weselam we aciz bî got eteşfe'û fî heddî mîn hudûdîllâhi ya Usame qey tu ji heddek yê Xwedê Teala ezze we celle yanî cizakê Xwedê Teala dayî tu ji ber va cizayê henê tu dibî şefaetçî ya Usame got. Wellahî got qewmê ji berê, qewmên pêşgaha we, got yê dewlemend û malbata we, eşîra we mazin wextê xeta girt kirin ciza nedan we. Çi ji wan nedikirin. Lê wextê feqîrikê we, xerîbanikê we xeta girt kir, cih de ciza li danê. Wellahî keça min Fatime jî bi dizgê bikitin, ez ê destê wê jî jê kim. Keça min Fatime jî bidin. Keça wê ji vê minezzeh e, keça wê wê tiştê jî nakitin ya Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam. Lê got keça min jî bidin, ez ê wî cezayî bidim. Vekê şefaeta we qebîl nekir. Şerîeta Xwedê nego eva he dewlemend e, keça filan paşa ye, axa ye, serok ye, baqan ye, wekîl ye. Dika bila cezayî nexwetin. Lê yê xerîban bitin, xeletî ve guneyê xwe şaş jî bike xwelî lê bike. Çi kes nikare jê re bi şefaetçî jî. Çi kes jê re rêveberiyê jî nakitin nabe harîkar jî. Şerîeta Xwedê Teala Ezze we Celle de ev nînitin. Tu dewlemend î tu feqîr î ferq nake. Wextê te xetakî kir tu mecbûr î bedelê vê jî bidî. Dîsa şerê Bedrê hê dest û pê nekirî Pêxember eleyhîsselatu wesselam pêşiya herbê safê misilmanan rast dikirin. Eynî çawa ev safên nimêje em rast dikîne pêşiya nimêjê, herbê de jî welê bî. Pêxember eleyhîsselatu wesselam şivgî destî de bî, welê hêdî hêdî digot sehabîya got herkê xwe rast bikin. Sehabîkê piçkê zigê wî welê mezin bî, her gof lingikê xwe pêş de tîna. Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam got, Ya Sewad, rîvayeta ev ez dibêjim navî Sewad e, got xwe piçkê bide paş safa xwe rast bike. Sewad dîsa dey nekir, hecku welê seh nekir. Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam got, Ya Sewad xwe bide paş, dîsa dey nekir. Rabî pê dargê destê xwe de, welê li hêdîka zigê wî de hecku got, Wê vehere ne, bişte wê vehere xwe bêxe safê de tu naçî. Rabî got, Ya Resûlallah te zigê me êşand. Got min got got nexweş te re tu jî eynî welê li min bide. Şivik kir destê wî de û Resûlê Xwedê ez te ve pêşkayê got qisîra efû bike. Got na ya Resûlallah lazim e ez jî eynî welê wel te bikim. Yanî min jî heqê xwe divê qisasa qisas bû min jî divêtin. Sehabî gele aciz bîn. Hazretî Ebû Bekîr, Îmamê Umer, Îmamê Elî got tu çawa ji vê Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam dixwazî? Ne xeletî be wel te kir. Şûna wî deh şivga sed şivga dane me. Tu çima dibêjî ez ê Resûlê Xwedê dim? Resûlê Xwedê got heş pê nebin. Got ya Resûlallah wextê te şivik zigê min dayî zigê min vekiribî, zigê mazin bî, got tu jî cilgê xwe rake. Ez ê welê li te dim. Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam cilgê xwe radikit û sewat xwe tavêjitinê û maçî dikitin. Got ya Resûlallah ma ez ê çawa rabû wî şivgî li te bidim? Ê got te çima hû kir? Got bêhnigî dê em ê çî şerê Bedrê, bel got ez şehîd bibim. Min divê Em paşkê paşkê re ew laşê li laşê min ketî, bila laşê te bi ya Resûlallah hindî ez hiş te dikime. Vekê me efser çi got? Resûlê Xwedê eleyhîsselatu weselam pêxember bî. Wana mazinikê dewletê jî bî. Got ji te re tu jî eynî welê li min bide. Ka îro kî giş me tu wêritin bêji serokekê dewletê mazinikê dewletê te baba zilim min kiriye te heqê min xwariye, yo ez ge heqê xwe ji te xwazim. Te ev zilim min kiriye ez qebîl nakim. Xwedê wekîl em newêrî vê bêjin. Kî bêjitin yê cizagê xwe. Kî bêjitin yê êxin hebs û zindana de. Lê wextê şerîeta Xwedê Teala Ezze we Celle hakimit bitin, hingê ew tişt nînitin. Tu serok jî bî, tu mazinê dewletê jî bî, tu jî eynî wek wo însana lê tê. Zemanê Îmamê Umer radiyallahu anh me derheqê şerîetê de yê paşkere hatî ve got nezanit. Yanî me got wextê şerîeta Xwedê hakim bi çiqo edalet heye, ferqî çi dera nînitin. Îmamê Umer radiyallahu anh dewrê wî de wextê xelîfe Ubey îbnî Kab û erdekê Îmamê Umer heye, bêjitin ya Umer dibêje ev erdê henê yê min e, ne ne yê te ye tu vî erdê henê tu welê ji xwe re tişta diçînî. Ê dibêje şahidê te hene ey Ubey ev erdê henê yê te û dibêje nexê dibêje dîsa jê em biçîne qadî û bila erdê min bide min û dibêje bila Îmamê Umer radiyallahu anh. Çitin ne qadî û Zeyd bîn Sabît. Û Zeyd bîn Sabît wextê wa dibînitin mane Îmamê Umer xelîfe ye, bêje ey emîrê mumina tu were vê de herîne. Îmamê Umer aciz dibitin. Bêje hê te destpêkê de te bêedaletî kir ey Zeyd bêjitin. Bêje te çima ku min emîrê mumina? Ez ne emîrê mumina me. Ez jî niho wey êke û em bêjin dawalî ye û hatiye dawa xwe û te ku min rîne wê de jî eve te di xeletî kir. Got ez gerînin nikiwî. Cih minê ne cida bin, tu pey unvanê min tu gazê min nakî. Îmamê Umer radiyallahu anh gel Ubey ibnî Kab rînişt, Rabî Zeyd gote şahidê te hene ey Ubey? Got nexê. Ê got şahid nebe nexwe sond keve ser te. Tê sond bixwî? Got belê ez ê sond bixwim. Û sond xwar, ê weca Îmamê Umer radiyallahu anh delîlê wî pitir quwetlî bîn û heq yê Îmamê Umer radiyallahu anh bî. Îmamê Umer wextê rabî ser xwe hê derî de ne derketî, Rabî got, Ey Ubey îbnî Kab, ew erdê te dawa kirî te gotî yê min e. Pîroz bi ji te re, min ew erd dawe te, min ji te re hîbe kiriye dibêjitin. Ê dibêje ey xelîfe heger te ev tişt kiriba, çi hewce bî tu hatî dawê û tu hatî ketî nêv vê meselê de. Gû min gû bila xelk bizanin, mirov xelîfe jî bit, mirov mazinê dewletê jî bitin, ew jî eynî wek hemî însana ye. Wextê yekê hat gotê te heqê min xwariye, heqê min ê stoyê te de ye, bila ew jî bêne eynî li ber qadî de, bila rînin bikevin nê dawa xwe de. Ha va hene ye edalet. Ê ev pê çi çêdibin min vê xutbê de min behsa Îmamê Umer radiyallahu anh gelê kir. Pê şerîeta Xwedê edalet çêdibidin. Çunku şerîet nebidin wellahî pê sosyalîzîmê, pê komûnîzîmê, pê laîqliqê, pê enza çi sîstema şerîeta xwe edalet naçêbidin. Îro ev qas sale pê va sîstema hikim dikin ji bo Xwedê ka edalet? Ka li çi derê eynî edaleta tu bêjî rastî û heqîqî heye? Çi derî ne çunku hikmê Xwedê Teala Ezze we Celle ne di yasa de ye ne di sîstema de ye. Mesela derheqê şerîetê de gelgê bêjin ê seyda tu hûlê dibêjî erê tu xweş dikî ê wextê bibe şerîet bêjim o kî ye ê ser serê me? Bêjim o filan mazinê partiyê bê ser serê me ne yê dîsa şerîetê gorê nefsa xwe rê bidin. Şerîet ne îşê welê zaroka ye û hema em bêjî partîgê, îdeolojîgê, fikirgê welê em bêjî hikmê şerîetê kir û yê eynî ser wê zilma xwe dewam bikir. Wextê şerîeta Xwedê Teala Ezze we Celle hakim bibitin, yê li nêv wa de en layîq kî bitin? Yê em bêjî cesûr bitin, ilmê xwe da û li nik hebitin û we gidî tirs dilî de nebitin. Lazim e însanek welê bê jê bijartin, ew ê kebitin ser serê misilmana yê bitin xelîfê misilmana, mazinê misilmana. Hema welê filan kesê em bêjî tişt kiriye nexê. Hîn bû va sîstemên xwe yên pîs û xirab, hîn mazin û serûka peyda dikî. Ma bû şerîeta Xwedê Teala însanên qelîtelî nayê peyda kirin. Elhamdulîlah zehf in û yê pê edaletê hikim jî bikin zehf in. Û yên welê jî elhamdulîlah nêv me de hene û lê belê em wa însanê welê nas nakî, em naçî gel wa narînî ê em gûrê însanên nuhu dadixivî ê ji ber wê çendê em bêjî ya heceba şerîet bê tirse hinik gûra nefsa xwe şixulînitin. Nexê. Şerîeta Xwedê bêtin hingê wextê ew ê mazin xeletîgê bikit ew ji gê ê li ber qadî de rînitin. Mesela bijin seyda şerîet bê ê jinikê çawa bit? Jinik hemî mecbûr in xwe pêçin. Jingên ne misilman bitin û han jî misilman jî bitin. Ez vê meselê jî bêjim. Niho jî yê ji xwe ne misilman şerîeta Xwedê hakim bibit. Êk cihî ye, êk fila ye, êzidî ye, ser dînik dî ye. Dînê xwe de azad e, la îkrahe fî dîn. Şerîetê de, îslamê de zorî nînitin. Eynî yê fila dêrê wa yê hebitin, yasayên wa, qanûnê wa bi vê yê cida bin. Weke ev jî heye şerîetê de. Mesela fila ye, ne pê qanûnê îslamê yê ê ciza kirin. Pê qanûnê wa xwe xwe nêvbeyna wa de tişti çêbî, dizî gi çêbî, mî heqê mîrasê çêbî. Ne pê hikmê îslamê tê nêvbeyna wa de bigî. Tê çî bêjî mazinê wa ku nêvbeyna hewa de çawa ne hûn çawa çêdikî yê xwe xwe îşê xwe çêkitin. Eve şerîetê de ev heye ku îro ev sîstemên he vî heqî li din misilmanan. Bêjin misilmana herin mehkemê hewayê cida hene herin wê dê gûrê şerîetê Quranê hewa bivê bila cizayê hewa bide hewa qanûn û heqê hewa bide hewa. Nexê. Lê belê bêjin ya me edalet e ya we ne edalet e. Ya edalet tê de îslamiyet e. Mesela jinik bêjin nika bixwînin kura çima nika bixwînin kî we gotiye ya? Dînê me elhamdulîlah gotiye îqra'ew û eva henê û îslamê gotiye bixwînin. Ne gotiye zalim tu tenê bixwîne. Bila jin bixwînitin lê gorê îslamê hoş heram û helalê hebitin zalam jî welê. Heger hojê nebitin ji xwe bû zalamî jî kêr nayêtin. Jini bila bixwînit, bila bibin me'el, bila bibin dixtor, bila bibin em bêjî zanebîniyê we bila hebit, bila ticcar bin. Em pîrega Resûlê Xwedê eleyhîsselatu wesselam Zeynep radiyallahu anha xwe xwe tiştê xwe em bêjî pê destî çêdikir û difirûşt û ticaret dikir û malê xwe jî rêya Xwedê de înfaq dikir. Eva he heye û heta Şîfa radiyallahu anha bekçî bî ha. Îmamê Umer radiyallahu anh görev dawegê gotê bekçiyê vê cih pazarê bî ê ku wextê xeletîgê bikit û em bêjî şirîna xwe de wek vî zulmê li hina bikit ê ser serê wa bî. Ev görev dawe jingo. Rêya Xwedê de, rêya Îslamê de hege şerîet hakim be ev ê çê bit. Jingo ne misilman bit, şerîet hakim bibit, zûle serê wê nagirit. Nabêjige illehî tê xwe pêçî û tu nexê wana ne barê xwe lê naynitin. Tu çawa wê zûriyê wê te'dayê lê bikî? Ev tişt nînitin. Jingo misilman jî veke ez vê jî bêjim. Quran û sinnetê de tişti ku lê nebûriye hayanî. Bêjitin wextê şerîet hakim bit. Cizage heye ew ê xwe ne pêçit jê re cizage heye. Quranê de behsa vê nekiriye. Hedîsa de behsa vê nekiriye. Cizayê axretê heye. Ew ê serqût bitin û bêsitar bitin, ezabek mezin pêşka we ye. Bo vê çi kes çi nabêjin. Lê cizayê dinyevî olarak cizagê ne Quranê de ne hedîsê de naboritin. Ev destê kî de ye? Destê xelîfe de ye. Ev jî dibêjin cizayê tazîrê. Yanî pê hinek xwe bidin paş carek dîva xeletiya nekitin. Mesela ew xelîfe dikare vê tiştê bike. Jingên zêde bêsitar bin, yê bêje wa baba xwe piçke hemet bikin. Han tu hûley neyê mihelên misilmana de yê vê tişta he bikit. Lê bêje wela va açiqe ka daninê wey him vîdyo davêjin twîtterê de înstagramê de ne hîn gelê ca belgo hîn bibînî. Dibêjin Afganîstanê Îranê bêje vekê vê jingê serê xwe vekiriye êk çi pirça wê geviyayê re digiritin û han danigê eva he xelet e. Îslamê de tişta welê negotiye. Xweda tişta welê negotiye. Resûlê Xwedê tişta welê negotiye. Tu nikarî bi zorî bi te'dayî tu vî hikmî li va bikî. Dîsa derheqê şerîetê de zemanê Îmamê Elî radiyallahu anh eynî wek mesela Îmamê Umer benzerê wê. Êk cihî û kalkanek em bêjî piştvanek kurdî de. Kalkan tirkî ye û hin em bêjî tiştên Îmamê Elî radiyallahu anh dizî ye. Îmamê Elî rojgê vayê henê testî de dibînitin. Wî digiritin bêje ne ev tişta min e, bêje ev piştvane biha kalkana henê dibêjî ya min e. Bêje nexê ne ya te, bêje ne ya min e filan derewê filan tişta ev îşaret ev îza henê lê ye, bêje ka bide nîşan min eynî welê ye. Vekê xelîfe ye. Îmamê Elî zor leş wî yê cihî jî nastînin. Bêje ka were em biçin qadi şûreh bêjitin. Bila nêvbeyna me de mehkemê bikit. Bêje bila. Çin qadi şûreh û qadi şûreh dibêjitin ya Elî dibêje şahidê te hene ev tişta henê yên te. Bêje wela şahidê min kurê min Hesen e dibêjitin. Bêjin ne ji kurî şahidbînî naçêbitin ya Elî tişt me pitir zanî dibêjitin. Ê dibêjin nexwe bêje ev va henê û bo wî yê cihî ye. Veke ew ê cihî ew qo tehsîrê lê dike radibe wê dê kelîma şahidê tîne misilman dibitin. Ji ber çi zanitin ya Îmamê Elî ye û Îmamê Elî got kurê min jî şahid e. Xelîfe ye, mazinê dewletê ye, hemî tişt destî de ye, yê cihî ye heqsizî lê kirî, lê got dîsa jî şerîeta Xwedê dibêje şahid nebitin, tu nikarî de'we bikî tu bêjî ev tişta hene ya min e. Got ev çi dînik xweş e, ew ê cihî li wê dê îmanê tînitin. Îro gelek însan îmanê neynitin Xwedê sebebê wê bêedaletiya nêv me de ye ha. Heger em misilman me şerîeta Xwedê em jê re şixuliba hakimê sîstema biya eynî wek dewrê Resûlê Xwedê we sehabiya hikim hatiba kirin wellehî evên ehlê kufrê yê baziban yê hatiban şerîeta Xwedê Teala Ezze we Celle. Vêca eva henê hikmê Xweda ye. Însanê bêje ez misilman im. Bêje min şerîeta Xwedê navê. Han bila şerîet tevlê me nebit. Şerîet zemanê berê de maye seyda ma hîn pêş de naçî berwîn we 1400 qisîr sal bî. Yanî şerîeta çi? Haşa însanê vê kelîmê bêjitin ev kelîma kufrê ye ji dîn derdikevitin ha. Çiqa bêje ez misilman im, çiqa bêje ne ez jî tê mizgeftê ser devê xwe bêje jî qaşkê şerîetê de bê, haşa bêje qehrolsun şerîat, ez nizamê şerîet navê yaşasın filan sîstem û filan tişt. Evo viye henê xwe helaq kiriye ha. Çunku Xwedê Teala Azze we Celle welê dibêjetin, Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Ew kesê hikmê Xwedê Teala Azze we Celle înkar bikit pê hikim nekit û dibêje evên henê ji kafiran e. Dîsa dewrê Îmamê Umer radiyallahu anh min vê xwe dibêjî me ev mesela henê vêdê bûyê li vêdê bila ji we re jî bibitin tekrar dibare bibit. Îmamê Umer wextê xelîfe dewrê wî de fetha Qudîsê hingê çêdibitin. Em bêjî axa Şamê, axa Misrê û ya Qudsê. Û Amr bîn As radiyallahu anh qumtan e, Îmamê Umer ew rêkirîne û Qudîsê ehlê filal wê dê bîn hingê. Nekarîn xwe li ber misilmana bigirin û mecbûrî teslîm bîn. Lê belê mazinê wa keşê wa yê fila. Û hê got wa eskero, goya û erê em ê vêdê dî hewa, hîn werin hakimiyeta vêdê bila destê hewa de bin. Lê min divê xelîfê hewa Umer ji Medînê bê, ez mifta derî bidi wî xwe xwe. Wekê sehabiya çiqo xweyî nezaket bî, wekê çiqo însanên baş û camêr bî. Xwedê Teala ji ebeden ji xwe ji wan razî ye û ji wan razî jî bitin. Got bila ser çava em ê rêkî pê xelîfê xwe. Qudîs û Medîne ber got hingê pê çend heyîv rê ye ha. Got bila. Ne got kura hîn kî ne ne ji xwe me yê vêdê vegirtiye. Hewa xwe li ber me negirtiye. Dikayê miftê û em ê çî manda û em ê talana we bînî. Ev tişta hene kir. Û wextê rêkirin pê Îmamê Umer, Îmamê Umer dest davêje deva xwe û dikeve rê. Xizmetkarekî Îmamê Umer jî heye. Îmamê Umer edeta wî ye. Saetkê devê saet bi xizmetkarê wî dikişîne hevsarî, paşê payat bid, bêje xizmetkarê xwe te here ser wê devê wê hêştirê, Îmamê Umer hevsarê dikişîne bid. Hindî dibêjin ya Umer tu xelîfe yî, dibêjin na. Bêje yê hûlê bidin. Heta Qudîsê hûlê dewam dikitin. Wextê digehên Qudîsê, Sirawiyê xizmetkar te yê biç ser devê Îmamê Umerê hevsarî dikişînitin. Sehabî û misilmanê wî dewrî dibêjin ya xelîfe, erê baba sira te ye tê hevsarî dikişînî lê ne ev em hatînê vayê fila de bila nebêjin mazinê misilmana xelîfe vî hevsarê vî xizmetkarê henê dikişînitin. Bila ev tişta henê nebitin. Îmamê Umer radiyallahu anh çi dibêje wa? Bêje ey gelê misilmana! Bêje pêşiya hê Xwedê Teala Resûlê Xwedê ne rêkirî nêv me de Quran ne rêkirî bêjin em zelîl bî zelîl. Em pê Îslamê bî xweyî izzet û şeref. Heger izzet û şeref û em pê maznatiyê û hacî cil û libasa de lê bigerê, wellahî dibêjin zemanê cehaletê xirabtir em ê zelîl bîne dibêjitin. Îmamê Umer welê hevsorî digirit û çi niwo. Wextê li çi ni Qudsê û ew filevekê çi tiştê dibêjitin. Bêje ya Umer, mazinê wo. Bêje hîn pê vê edaleta xwe hatî heta vê dê. Hîn ne pê qilîc û şîra hatî vê dê. Ev edaleta hewe, ev rehma hewe hewe înandiye heta vê dê. Vê îtîrafa henê dikitin. Vêca Xwedê wekîl e heger îro ez dîsa dibêjim ev edaleta henê nêv me de hebiya, wellehî xelkê gulê bîna misilman û yê keyfxweş jî hatibe. Îro xelk me dibînin ji dîn sarit bin la. Vedikin me dibêjin dika ev ê hem misilman bitin hem bila ne misilman. Ji xwe xelet in ev kelîmê henê lê belê tehsîra wê jî heye. Êk rêya Xwedê de ye dil xwe de û hecî ye û dibêje em misilman in, cemîê sixtekariya bin vî însanî de ye. Û esnaf e, yê dîndar e dil xwe de, tilçî ni wî tişkê dikelî, ni wî sadayen li xelkê pênciya ye. Gura tu yê dîndar î, tu yê dil xwe de rast bêjî, tu ehlaqê te spehî ye, çima li te hemî kesê girantir e? Tu yê dîndar bî gerek li te hemiya pitir ya te erzan bidî. Tu pitir qedrê milatî bigirî. Do kelîme gotinik neyê ser mirov. Ew ca eva henê hikmê Xwedê Teala Ezze we Celle ye. Xwedê Teala Ezze we Celle şerîeta xwe bêxitin hakimiyetê va sîstema. Xwedê Teala Ezze we Celle me ji wa kesa binivîsitin ew kesê ewil şerîetê dikit heyata xwe de, mala xwe de û paşê bêxitin.